Temaşevanên hêja êvar baş hefte bi dema stûdiyên Rûdawê li Hewlêrê îro nehê Adarê nehê meha siyan e dawiya heftê pêncşem e dilbixwîndara me bulteneke nûçeyên ji we re pêşkêş dikin destpêkê ser of ISIS or another legal successor in short time. Withdraw this legal Encûmena Nûneran ya Amerîka proje biryara kişandina hêzên Amerîkî ji Sûriyê red kir. Lê Robert Ford xwest ku hêzên Amerîkî ji Sûriyê derkevin û dibêje êdî pêwîst nake ew hêz li Sûriyê bimînin. Şandeke Sûdanê gihîşte balafirxaneya Qamişlo li gel Rêveberiya Xweser civiya. Du jin û sê zarokên Sûdanî yên malbatên çekdarên DAIŞ'ê wergirtin. 12 birîndarên erdhejê ji navçeyên opozisyonê û hikûmeta Sûriyê ji bo Îmaratê hatine şandin, li nexweşxaneyeke Abû Zabî têne dermankirin. كانت معظم الحالات تعاني من كسور في مختلف أنحاء الجسم. Îro 34 sal di ser koça dawiya hunermendê Kurd Muhammed Şêxo re derbas dibin. Xelkê serdana gora wî kir, stranên wî li ser gorê gotin û anîne bîra xwe. Beşekî mezin ji endamên Encûmena Nûneran ya Amerîka dixwazin hêzên Amerîkî ji Sûriyê derkevin. Ji bo vê yekê jî projebiryarek ji bo encûmenê hatine pêşkêşkirin yan jî hatiye pêşkêşkirin. Li gorî encamên dengdanê di Encûmena Nûneran ya Amerîka de projebiryara kişandina hêzên Amerîkî ji Sûriyê hate redkirin lê 103 nûneran Erê dan yanî xwestin ku hêzên Amerîkî derkevin, 321 endaman jî gotin nexêr. Endamê Kongresê Matt Gaetz ku di nivîsandina reşnivîsa projeya biryarê de beşdar bûye, li ser wê yekê îsrar dike ku rêveberiya Amerîka sedema hebûna hêzên Amerîkî li Sûrî yan jî kişandina wan hêzan diyar bike. Li gorî proje biryarê hejmara hêzên Amerîkî li Sûrî nêzîkî 900 serbaz in. Pêkan bû şervan rastî gurzeke giran bihatana û di nava meydaneke tijî milmilaneya navxweyî û navdewletî bi tenê bihatana hiştin. Çarşemê, heştê Adarê, Encûmena Nûneran a Amerîka proje biryarek derbarê vekişîna hêzên xwe ji Sûriye û Rojavayê Kurdistanê di dema şeş mehan de red kir. Vê yekê bereya vekişandinê aciz kir. Matt Gaetz yek ji wan kesan e ku li gel piştgirîkirina ji Hesedê bû. Dibêje êdî gefa DAIŞ'ê li ser Amerîka nîne. Bawer nakim di navbera man û nemana xîlafetê de 900 serbazên şandî bo nav wî agirê şer bêyî ku derfeta serkeftinê li ber wan be yan ti armanceke wan a ronî hebe weke Şûnwarekî li wê derê ne ji bo guherîna rejîmê, her wiha siyaseta şikestxwar a çend serokên berê. 103 endamên encûmenê bi erê û 321 endamî jî bi ne deng dane. Dengdan li ser vê mijarê li nav Komarî û Demokratan jî nerînên dijberî hevdu dirust kirin. Michael McCaul ku Serokê Komîteya Peywendiyên Derve ya Encûmena Nûneran û ser bi Komariyan e dibîne, di pêşwaziya vekişîna hêzên Emrîka de ji Sûriye û Rojavayê Kurdistanê lez hatiye kirin. Ev gotineke Mark Milley Serokê Serfermandariya Hevbeşa Emerîka weke mînak aniye ku dibêje, Eger ev navçe bi tevayî bê piştguhxistin û pişta xwe bidin wan, êdî tu derfeteke serhildanê peyda nakin. Eger em niha hêzên xwe vekişînin, êdî em dibin şahidê serhildana DAIŞ'ê yan cihgireke wê ya din di demeke kurt de dirust dibe. Vekişîna hêzan a rêpêdayî ya yasayî divê li ser binemaya Têkşikandina tevahî ya DAIŞ'ê be. Li gorî Komîteya Peywendiyên Derve ya Encûmena Nûneran a Amerîka, bi deh hezaran çekdar li Iraq û Sûriye û Rojavayê Kurdistanê hene. Di hewla vê yekê de ne derfet ji wan re peyda bibe û ku careke din xwe rêk bixînin. Tenê di çarêka dawî ya sala 2022 an de DAIŞ'ê 72 êriş li Iraq û Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê kirine. Di nav wan de êrişên kuşende hebûne û xelkên sivîl û serbazan jî canê xwe ji dest dane. Her di 2022 an de Amerîka di 108 operasyonên hevbeş û 14 operasyonên tak alî de beşdar bûye. Her wiha vê kuştina 466 DAIŞ'î û girtina bi kêmanî 200 çekdarên din ragihandiye. Ev mijar êdî li Amerîka bi germayî tê rojevê yanî hêzên Amerîkî li Sûrî bimînin yan nemînin. Li ser vê pirsê balyozê berê yê Amerîka li Sûriyê Robert Ford berî dengdana li ser vekişandina hêzên Amerîkî ji Sûriyê nameyek ji bo Kongresê şandibû û tê de xwestibû ku Amerîka êdî hêzên xwe di nava 180 rojan de ji Sûriyê derxîne. Robert Ford di wê nameya xwe de çi gotiye? Binêrin dibêje, armanca hebûna Amerîka li Sûriyê ne zelal e dibêje, tarî ye. Kesek nizane Amerîkî ji bo çi li Sûriyê ne. Her wiha diyar dike ku piştî zêdetirî heşt salan ji operasyonên serbazî li Sûriyê hîn jî navek ji navbirina DAIŞ'ê re nehatiye dîtin. Dibêje hêzên Kurdî yên ku Amerîka piştgiriya wan dike ji sala 2019 ve dawî cih ji DAIŞ'ê re nehiştin ew jî Baxoz bû. Êdî DAIŞ bi fermî li Sûriyê nema cihekî wê diyar nemaye dibêje. Sala 2001 rê ji bo hêzên Amerîkî hatibû dayîn ku şerê li dijî El Qaîdê û tevgera Talîban li Efxanistanê bike, ne şerê milîsên ser bi Îranê ve li rojhilatê Sûriyê bike digot. Robert Ford di nameya xwe de diyar dike ku vekişandina hêzên Amerîkî ji Sûriyê wê bibe sedema asankirina danûstandinên ji bo pêkanîna aramiyê li navçeyê. Her wiha dibêje Pentagonê gotiye ku DAIŞ nikare li nava Amerîka êrişan pêk bîne. Ji ber vê yekê jî dibêje divê hêzên Amerîkî li Sûriyê nemînin. Her wiha got milîsên ser bi Îranê ve hebûna hêzên Amerîkî li navçeyê weke derfetekê dibînin ku êrişî hêzên Amerîkî bikin, ji ber vê jî dixwaze ku ew hêz êdî li Sûriyê nemînin yanî hêzên Amerîkî.